İnsan doxasın tişteki bikin le jibovi jî zêde sazî tu nebûn, zêde imkan jî tu nebûn. Fêrî dersna kovarê bûn, hem jî me wek niyeta xwe nî guh hebû, rûperek teslîmê arşîva Kurda kir. Rewşen teqleke din da ziman û wêjeya Kurdî. Aşıkî, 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 aşıkî û azadî. Zagonek guherî bû, li ber weşanên jibilî Tirkî rêvekirî bû. û rewşana ku niha mijara me ye li wêjeya Kurdî derî vekir derket. Kovarê xîma wêjeya Kurdî xurt kir û li ber dehan nivîskaran rêvekir. û ji vê nivşek derket. Em ê qala rewşenê û serdema wê bikin. Hûn bixwazin em ji serî dest pê bikin. Enstitûya Îstatîstîkê ya Dewletê li Tirkiyeyê mirovan dijmêre. Hejmara ku derdikeve holê 31.301.421 kes. û ji gel tê pirsîn, zimanê wê yê dayîkê çi ye? Zimanê wê yê dayîkê yê duyemîn kîjan e? Bi giştî yên ku dibêjin zimanê min Kurdî ye, sedî 12.65 derdikeve holê. Li gor vê daneyê hejmara Kurdên ku li Tirkiyeyê dijîn diyar dibe 4 milyon. Lê ev 4 milyon kes nikarin bi zimanê xwe weşanan derxin perwerdehî bibînin. Sal 1908 derbeya 12 rêzberê tê serkar her tişt qedexe dibe. Herî zêde jî Kurd jê zirarê dibînin. Sal 1909 di 21/1909 de li Tirkiyeyê ji Martina gel dîsa pêkti. Serjimariya Tirkiyeyê derdikeve holê 56.473.035 kes. Lê piştî sala 65 êdî ji kesî napirsin zimanê te kîja ye. Loma jî em nizanin Kurd çend milyonin. Lê li gor sedî 12 xal 65 sala 1965 em binêrin, hejmara Kurdan wisa derdikeve 7 milyon. Lê li gor Kurdan hejmara wan bi ser 10 milyonî re ye. Hejmar çi dibe bila bibe, di vê destpêka salên notî de hê jî Kurdî qedexe ye, weşan û bikaranîna zimanê Kurdî qedexe ye. Lê tiştek din heye. Êdî Kurd rabûne ser piyan, doza ziman, çand û dîroka xwe mafên xwe dikin. Di warê legal de Kurdan dest bi avakirina saziyan dikin. Di 07.06.1909 de Partiya Kedeya Gel tê avakirin. Ew li her derê rêxistina xwe xurt dike. Kêliyeke wisa di kêliya ku têkoşîna Kurd geştir dibe de di 12.04.1991 de zagona bi hejmara 2932 tê guhertin. Bi weşandina nûçeya vê zagonê ya di rojnameya fermî de rê li ber weşanên jibilî Tirkî vedibe. Kurd jî bikaribin ji vê zagona guherî fêdeyê bibînin. Lê divê hinek din jî bisekinin. Tam di wê salê de li Stenbolê navenda çanda Mezopotamyayê ya Jorîm vedibe. Ev gav wê gavên din jî li dû xwe bîne. Di wê salê de di 20.1991 de hilbijartina giştî çêdibe. Komek Kurd ên CHP ji lîsteya SHP dikevin meclisê. Di 06.11.1991 de dema Leyla Zana Son dixwîne û gotina. Bi kartîne tofana Nebî Nuh radibe. Êdî wê tu tişt newekî berêba. Piştî vê coşa Kurdî di dilê Kurdan de xurttir dibe. Nayê zanîn tesîra vê jî heye yan na, lê fikra derxistina weşanên bi Kurdî jî dikeve rojevê. Li neçemê rêveber di nîqaşê de ne ku kovarekê derxin. Sal 1992 Li Tirkiyeyê di serî de milliyet sanat, hürriyet gösterî, sanat dünyamız, gün doğan edebiyat, tavır,
Sonbahar, Dünya Kitap Dergisi, İnsancıl jî di nav de bi dihan kovarên bi Tirkî derdikevin lê yek jî bi Kurdî nîne. û reşemî 1992 Di rewşeke wisa de Xwediyê Yukarı Mezopotamya Bilimsel Araştırma ve Kültür Merkezi ve Reklamcılık Sanayi ve Ticaret Limited şirketi İbrahim Gürbüz û rêveberên neçemê bi daxwaznameyekê serî li Walîtiya Stenbolê didin û dixwazin kovareke bi Kurdî Tirkî derxin. Di daxwaznameyê di beşa ziman de jî diyar dikin ku kovar bi Kurdî Tirkî ye. Wê demê Waliyê Stenbolê Hayrî Kozakçıoğlu ye. Di wê dema Walîtiya Kozakçıoğlu de di 05.02.1992 de cîgirê Waliyê Stenbolê Nihat Kemal Eren li ser navê walî mora xwe li daxwaznameya wan dide. Hem derxistina kovareke bi Kurdî Tirkî erê dike, hem jî bi vê daxwaznameyê re êdî peyva Kurdî jî dikeve nav arşîva dewletê. Belê, kovar derdikeve. Xebatkar bicoşin. Lê herhal wan bi xwe jî nedizanî wê ev rewşena wan mora xwe li wêje û pêşketina wêjevanên Kurdî bide. Yek ji kesên ku di destpêka rewşenê de hebûye zana farqînî ye. Di hejmara yekem de li ser alfabeya Kurdî nivîs nivîsandiye. Lê di vî warî de nîqaş hebûne. Em guh bidin zana farqînî. Beriya ku rewşen derkeve, em li neçemê ve gavê cîwê li Tarlabaşiyê bû, di bînayê wê de avayî de li hev civiyan, em ê kîja alfabe û kîja rastnivîs bikar bînin. Li ser wê gelek münaqeşe nîqaş çêbûn, dawî de biryar hat girtin ku alfabeya celadet û rastnivîsa wî esas pê girtin û wisa weşan bê kirin. Pişra jî eger em bibêjin otoriteyek ya jî em bibêjin lijneyek çêbibe, ew pirsgirêkên ya jî kêşeyên derbarê hem rastnivîsê de hem alfabeyê de bê nîqaşkirin eger giştin encamekê paşê. Guherîn hewce bike wisa vê kirin. Wisa biryar tê girtin. Lê Feqî Hüseyin Sağniç dîsa biya xwe dike û alfabeyek cihê bikartîne. Kovar hema bibêje bi du alfabeyên cihê weşanê dike. Heta demekê jî wê wisa dom bikira. Li gor gotina farqînî di nav kesên ku pêşî rewşen derxistin de kesên wekî Apê Feqî, Musa Anter û hin xebatkarên neçemê yên wê demê hebûn. Bi Kurdî dibistan nîn bûn, perwerdehî nîn bûn. Dev ji wê ber de ji ber qedexeyê bi Kurdî weşan jî nîn bû. Erê, Kurdan bi Kurdî dizanî, lê nedizanî binivîsin. Çend kesên ku hebûn bi Kurdî binivîsin jî li gor zanîna xwe dinivîsandin. û ev jî li ber xebatkarên kovarê pirsgirêkek mezin bû. Dema nivîseke ji wan re ji bo weşanê bihata wan çend caran dixwend. Redekte dikir, rast dikir, tashîh dikir, lê dîsa jî nivîstam nediket halê nivîsa ji bo weşanê. Gelek nivîs hebûn, sê çar caran redekte dikirin. Dema li ser kaxiz nivîs dihatin xwendin û tashîh dihat kirin, rûpel dîsa bi notan tije dibû. وەکو دڵەوە بفرمیسکێ لە گلینەی چاوەکانما قەتیسما بوو. Li ser rola rewşenê ya duwarê ziman de jî farqînî van bilêv dike. Piştî salên notî dest bi weşangeriya Kurdî hate kirin. Rewşen her çi qas di destpêkê de hemû ne Kurdî be jî rê li ber berhemên nû, kesayetiyên nû, nivîskarên nû vekir. Bû wekî dibistanekî jî. Çendîn li derve û ji Kurdan dûr weşanên bi Kurdî hatibin destpêkirin jî, lê li Stenbolê derxistina kovareke wiha çandî û wêjeyî gavek gelek girîng bû. Em dikarin bibêjin rewşenê teqleke din da ziman û wêjeya Kurdî.
Rewşen de hejmara xwe ya yekem de li ser pirsa çima rewşen wekî armanc van tiştan dinivîse. Armanca yekem bibe neynika çanda Kurdî. Rewşen li ser bingeha daxwazên netewa Kurd bilind dibe. Hewceyê em zimanê xwe jî bigihînin merheleyekê. Em dixwazin eniyeke zanist, çand û hunerê çêbikin. Em gazî li her welet parêzî û ronekbîrên Kurd dikin û dibêjin li dorhêla rewşenê bicivin. Bum nakri bigirme ve navline. Di sala 1989 de xebata avakirina neçemê kirine. Piştî xebata sal û nîvekê komîsyonekê avakirine ku têde şanoger Cemîl Özen, Wênesas Fewzî Bilge, Cebbar Gezîcî û İbrahim Gürbüz çar kes hatine bahev. Paşê komîsyon fireh bûye. Filiz Oğuz, Edibe Şahin, Hasan Bildirici, İbrahim Xort jî beşdar bûne û neçeme avakirine. Gürbüz jî bûye serokê neçemê. Niha em guh bidin İbrahim Gürbüz. Tabii xebata hüner, çant, veje, zaman, zanistî kovar. Berhema wî da evana hebû. Navê kovar li Ewropayê da me urat kovar rewşen jî li wir jî derdikin. Me ku em li İstanbulê li Tirkiyeyê jî em karin diya ava bikin, çap bikin. Me direkt şimdi evet da navenda da nivîsan me da valî wana kabul kirin. Yani em jû nizanim şart bu. Tabii vakti de facto yapsın. Gürbüz di dawiyê de li gotinên xwe van zêde dike. Gelek zehmet bû, gelek rewşenbîrên Kurd nedikarin bibêjin em Kurdin. Me di rewşeke wisa de navenda çanda Mezopotamya vekir. Her tişt zehmet bû. Zimanê Kurdî jî qedexe bûlê ji bo me meşrû bû. Dema neçeme ava dibe li avahiya li ser kolana Tarlabaşya Beyoğluya Stenbolê bicih dibe. Rewşen jî li wê derê dodeyeke biçûk de tê amade kirin. û dema neçeme bar dike avahiya xwe ya îstîklalê li wê derê odeyeke jî ji bo rewşenê vediqetînin. Bi salan rewşen di wê odeya bitik û tenê de tê amadekirin. Di hejmara yekema rewşenê de 21 nivîs cihgirtine. Wekî mijara nivîsan jî dev peyvîn, ferhengokek, nivîsa li ser dîrokê, li ser wêje, li ser erdnîgarî, folklor, li ser wêneyê Kurd û li ser ziman hatine weşandin. Di hejmara yekem de ziman derketiye pêş. Li ser ziman 6 nivîs hene. Bi sernavên Kürtçe alfabe nasıl olmalı, Kürt dili üzerine, Kürtçe'de kuzey-güney farklılaşması, din dili olarak Kürtçe, ziman çand û gel û dersên zimanê Kurdî. Ew kas nivîs nîşan didin ku her ku biçe wê li ser ziman nivîs û nîqaş her hebin. Ku di hejmarên bi dûre derdikevin de jî ev yek xwe nîşan dide. Tiştek balkêş jî bi sernavê niştimana xwe binase nivîsek danasîna bajêr weşandiye û ev yek di gelek hejmarên li dû de jî dom kiriye. Drevebiriya makamê de hin hevara got bera bülten derkeve. Min jî digo yani bülten erên tiştekî baş e lê gerek goverek hem çandî hem dîrokî. Yani wek dokümantar em karim dixin. Yani lêkolîn, nivîsên lêkolînê tê de hebin, nivîsên ser ziman tê de hebin, ser müzîka Kurdî tê de hebin, folklor û her wekî dîn. Belê, kovar derketiye lê gelek zehmetî dikişînin.
Jihela tekniki ve imkanên wan tune nexebatê bikin. İbrahim Xort di vê derê de qala teknîkerê kovarê Şahin Ateş dike û van dibêje. Şahin Ateş li şîrketek dixebitî. Êvarê kompîtera şîrketê hildida danîne çemê û me nivîsên kovarê têde dinivîsandin. Serê sibê zû bêyî kes hay jê hebe ew kompîtur dîsa dibir şîrketê. Heta dikarin kompîturek bikirin demekê wisa îdare dikin. İbrahim Xort berpirsê îdareyê ye. Ew dibêje ku hejmara yekem wekî 3000 heb çap kirine lê ji bo ku mirov bixwînin zêdetir bêpere belavkirine. û ji ber ku derfetên belavkirinê jî nînin dema komên muzîkê diçin dawetan ew jî bi wan re dibin û dikin ku li wan deran rewşenê bawayekî belav bikin. Hê hejmara pêşî amade dikin. Wê berga kovarê çê bikin. Dixwazin berg rengîn be. Lê nizanin wê çawa çê bikin. Kaseta koma mezrabotan derketiye. Wê wekî reklam di berga dawiya kovarê de bicih bikin. Lê nizanin wê çawa bicih bikin. Belê, kovar mehaneye. Lê carinan nikarin mehê carekê jî derxin. û wê çaxê du hejmaran bi hev re derdixin. Hejmara 14-15 ya rewşenê jî yek ji wan e. Ev hejmar wekî 2500 heb çap dibe. Montaj, berg, rûpelên hundir, çap, hemû têde bi pereyê wê demê bi 15 milyon û 574 lîrayê dibe mal. La rojeki behari sali haftada La rojeki behari sali haftada La çavakanım ciabuba wan dema bu awaki ew demin romantik bû. Demin hestîn bû. Zêde tirsak hesî tune bû. Zêde em bêjin însan dixwastin tiştekî bikin lê ji bo wî jî zêde sazî tune bûn. Zêde îmkan jî tune bûn. Em bêjin ku îmkan hebûna însanê gelek tiştan bike. Lê îmkan tune bûn İnsan dixwastin gelek tiştan bikin. Em tam demekî wisa me dest bi rewşenê kiribû. Zahîr Kayan di rewşenê de digel edîtorî quncikek wî hebû bi navê Kakil. Di Kakil de her li ser huner û estetîkê dinivîsand. Li gor wî jî li gor rewşenê jî ew quncik mihîm bû. Ji bilî vê di rewşenê de li ser huner û estetîkê nivîs nîn bû. Kayan yek ji wan kesan e ku ji destpêkê bi Kurdî dinivîse. Di dema ku kesên bi Kurdî binivîsin kêm bûn de wisa dibêje. Li kesek bi Kurdî edîtoriya kovarê bike bigeriyana ez tam ew kes bûm. Ji wan re gelek name dihatin. Li ser nameyên ku wê demê ji wan re dihatin jî Kayan van dibêje. Zêdetir ji girtîgehê ji me re name dihatin. Ji girtîgehê tiştên xweş dihatin lê zêde polîtîk bûn me nediweşan. Carinan çîrokên gelerî dişandin. Lê ji ber ku li gor orijinala xwe nedinivîsandin me ew nediweşandin. Me ji wan re digot tiştên folklorîk çawa hatibin gotin divê wisa bêne nivîsandin. Me dixwest bi orijinala xwe ji me re tiştên folklorîk bişînin. Zahîr Kayan wisa dewam dike. Wê demê zêde azad nebû ji hêla polîtîk û siyasî ve. Rewşa Kurdan jî eyan bû, demên xirab bûn, demên şer bûn. Lê di saziyan de me jî dest bi hunerê kir, dest bi nivîsê kir, wê demê zewqeke mezin hebû.
Em neditirsiyan. Moralê me xurt bû. Me dixwest em gelek tiştan bikin. Derbarê zimanê Kurdî de, derbarê çanda Kurdî de, folklorê de her kesî dixwest tiştek bike. Sal 1993 Rewşen sala xwe temam dike. Lê di nav zehmetiyê de ye. Rewşena ku gotiye em ê mehê carekê derkevin, lê di sala xwe ya yekem de tenêkariye ne hejmaran derkeve. Di vê hejmarê de ev rewş wisa ravekirine edîtoriya Kovarê. Şîrketên belavkirinê rewşenê belav nakin. Me jî nekarî belavkirineke baş bikin. Heta em vê çareser nekin, em nikarin mehê carekê rewşenê derxin. Lê her ku diçe rewşa rewşenê zortir dibe. Mînak hejmara dehan di adar Nîsana 1993 hejmara yazdeyan piştî 5 mehan encaq dikare di meha rêzberê de derkeve. û dema digihîjin hejmara çardeyan êdî kovar li xwe mikurtê. û di kunyeya xwe de ji dewla kovara mehane êdî kovara du mehane dinivîse. Ew hewl dide xwe ku du mehan carekê derê lê wisa diyare ku wê nikare bi rêk û pêk du mehan carekê jî derê. Sal 1994 Rewşen ne tenê ji alî aborî ve, ji aliyê zordariyên dewletê ve jî zehmetî dikişîne. Di 13/06/1993 de di Kongreya Awarteya DYP'ye de Tansu Çiller dibe seroka DYP'ye û pêrê jî dibe serok wezîra Tirkiyeyê. Çiller piştî ku tam cihê xwe digire planên xwe yên li ser Kurdan û saziyên wan jî çêdike. Tam du wan salan de windakirina mirovan kuştinên kiryar nediyar dest pê dikin. İnsan têne girtin. Polîs davêjin ser saziyên Kurdan wan digirin bin çavan. Êrîşa li ser rojnamegerên Kurd dom dikir. Ew dihatin kuştin, dihatin windakirin. Herî dawî jî bombexistin avahiya rojnameya Kurdan Özgür Ülkeyê û avahî belawela bû. Di vê bombekirinê de rojnameger Ersin Yıldız jiyana xwe ji dest da. Ji vê kiryarê kovara rewşenê jî para xwe digire. Di dehê rezbera 1994 de polîs davêjin ser neçemê. Enstrûmanên wekî tembûr, def û amûrên din davêjin navlingan, pêrê jî pirtûkxaneya wan aşîwa rewşenê belawela dikin. Rewşena ku ji ber aborî di tengasiyê de ye, ev yek jî zêdetir tesîrê lê dike. Rewşen ku hejmara xwe ya 16/17 di meha pûşber tîrmeha 1994 de derxistibû, hejmara xwe ya 18/19 encaq piştî 5 mehan di berfanbara 1994 de derdixe. Erê, zehmetiyên kovarê zêde dibin lê li aliyê din ve jî her ku diçe kesên bi Kurdî re eleqedar dibin zêde dibin. Ev yek xwedinameyên xwendevanan ku hatine şandin û weşandin de nîşan dide. Nivîsandina edebiyata Kurdî ji bo me tiştekî nûh bû. Bi vê awayî dema hat û me dest pê kir, bi rastî jî heyecaneke gelekî mezin em zeft kirin bi rewşenê. Me nizanî bi rastî rast wê çi jî bibe. Amîda dibêje, wê demê qet nedahat bîra me ku dê bi salan rewşen bidome û rewşen wê nifşekî biafirîne. Ji ber vê yekê gelek girîng e. Ez bi rehetî dikarim bibêjim ji bo gelek kesan ji bo nifşê me rewşen bû dibistanek. Ji ber vê yekê em bi rehetî dikarim bibêjin nifşê rewşenî. Nifşê ku rewşenê ava kir. Armanca me ew bû ku bingeha edebiyateke Kurdî ji nû
edebiyata ke zindi o edebiyata ku miri bu edebiyata ku derbli hatı bu xistin ku tekilya wan u tekilya ve u kurda hatı bu birin tedavi bikrahine kiji hem xabatên neçemi tedi cibi girtana hem jî edebiyata Kurdî û werger jî biryara wergerê jî hatibû girtin ku wê werger jî ji edebiyata cîhanê çêbibin û di rewşenê din bên weşandin. Vî awayî wê Kurd parîkî di ser rewşenê re bi Kurdî edebiyatekê jî têkiliyeke bi edebiyata dinyayê re jî deynin. Bi vî rengî xebat dest pê kir. Amîda dibêje, îro jî dema em dinêrin edebiyat li ser pişta wî nifşîre dimeşe. Berî rewşenê edebiyateke ne zindî hebû, edebiyateke belawele hebû. Berhemên cegerxwîn hebûn lê me xwe nedigihand wan. Li derveyî welat edebiyat hebû lê ji Kurdan dûr bû. Bi rewşenê re têkilî çêbû. Loma, ez edebiyata Kurdî bi rewşenê didim dest pêkirin. Bi rewşenê edebiyatê dî zindî bû. Edebiyat ji wê rojê di salên notî heta niha edebiyat di nava qadê belav bûyî. Yen ne edebiyateke belav olayî. Edebiyat parîkê tomar bû hinekî jî bi Kurdara têkiliyek danî. Ji ber vê yekê ez bi rehetî dikarim bêjim ku ez edebiyata Kurdî li Bakur parîkê jî bi notî dest pê dikim. Sal 1995 ev saleke giran e ji bo Kurdan. Tirsa dewletê ya li ser Kurdan zêde bûye. Girtin, binçavkirin û windakirina Kurdan didome. Ev zehmet ya li ser Kurdan gelek bandorê li rewşenê jî dike. Loma rewşen di sala 1995 de tenê dikare carekê derkeve. Ku ev jî hejmara 20-21 ku meha gela wê jî derdikeve. Piştî vê bi salekê di meha nehan a 1996 de hejmara xwe ya 22-23 derdixe. Belê, hejmareke din jî derketiye lê ew jî nizanin wê ev hejmara xatirxwestinê ya rewşenê be. Rewşena ku dibe deriyê rêlibervekirina wêjeya Kurdî dawî li jiyana xwe tîne. Di heman demê de li Tirkiyeyê tekana rojnameya bi Kurdiya heftane welatê me jî hatiye girtin. Sal 1996 belê, rewşen hatiye girtin lê Kurd hînê kovarê bûne û wê bê kovarê nemînin. Ev yek zorê li wan dike. Bi vê zor û daxwazê heman salê di kewçêra 1996 de wekî dûmahîka rewşenê kovareke bi navê jiyana rewşen dest bi weşanê dike. Di warê rojnameyê de jî piştî welatê me heman salê rojnameyeke din bi navê Azadiya Welat wekî rojnameyeke heftane dest bi weşanê dike. Jiyana rewşen û azadiya welat wekî du weşanên bira bi Kurdî çîraya Kurdî hev didin dest. Jiyana rewşen di yekê kewçêra 1996 de dest bi weşana xwe dike û sernavê ji bo bîranîna Apê Musa bikartîne. Sal hatiye ku Kurd êdî zimanê xwe jî hîn bibin û êdî dem hatiye ku nivîskarên Kurd zêdetir bibin. Jiyana rewşen pişta xwe dide mîrateya rewşena yekemîn. Berê xwe dide vê çanda ku pêş ketiye û derî li nivîskarên nû vedike. Her ku diçe kes, nivîskarên nû li jiyana rewşenê zêde dibin. Ji ber vê yekê ferqa herî bingehîn a rewşen û jiyana rewşenê derdikeve holê. Jiyana rewşen hindiktir cih dide nivîsên Tirkî, zêdetir bi Kurdî derdikeve, lewma êdî bingeh heye. Dema tê hejmara pêncan biryarê distîne. Wê kovar êdî tenê bi Kurdî be. Ev hejmara pêncan û heta kovar jiyana xwe didomîne, êdî her bi Kurdî dertê. Kovar di van hejmaran de wêneyên rewşenbîrên Kurd bikartîne. Bi awayekî wan bibîrtîne, dibêje em li ser rêya we ne. Di vê demê de êdî jiyana rewşenê xwe gihandiye Kurdên parçeyên din jî. Li derveyî Kurdên Tirkiyeyê êdî bi Kurdên Sûrî kesên wekî Helîm Yusuf, Jan Dost, Gonê Reş re têkilî hatiye danîn. Êdî ji wê derê jî nivîstin. Li Lubnanê bi kovara Sorgul re, li Ermenistanê bi berpirsê Riya Teze Emerîkê Serdar,
ji zanîngeha Rojhilatnasiyê bi Maksimo Xemoyan re têkilî hatiye danîn. Danûstendin heye, êdî sînorên li nav Kurdan bi wê jê hatine parçekirin. Hin kesên biyanî jî ji bo abonetî serî li jiyana rewşenê didin. Mînak, kesên bi navê Mikael Frolund nameşandiye û gotiye min heqê abonetiya we ya salane razandiye bankeyê. Yekî ji Barcelonayê nameşandiye. Gotiye ez dixwazim Kurdî hîn bibim û li kursên Kurdî pirsiye. Sal 1997 Ji aliyê ku jiyana rewşenê xurt dike, yek jî xwendevan û nivîskarên wê yên di girtîgehê de neye. Ji girtîgehê gelek name ji kovarê re têne şandin. Name pirin. Di kovarê de cih bitin wan wê nivîsên din bimînin. û biryara hejmara taybet a ji nivîsên girtîgehan digirin. Kovar di dîroka xwe de du hejmarên taybet ji nivîsên girtîgehan derdixe ku ev jî aliyeke din a kovarê ye. Xebatkarên kovarê çi ji dest wan tê dikin, bi zevq dikin, bi şewq dikin, ji dil dikin. û her difikirin ku wê tiştên nû çi bikin. û di rewşeke wisa de du xebatên nû xwebera nav xebata wan didin. Yek jê kovar pêşbaziya çîrokan ku di salên bê de jî wê bi dome dide dest pêkirin. Pêşbaziya ku dibe sedema pêşxistina çîrok nivîskaran di nav dîroka kovarê de jî xwedî cihek girîng e. Xebata dina girîng a kovarê jî li salona neçemê Çalakiya Şevên Toreyê ye. Çalakiya Şevên Toreyê ku yekemîn car di 22 Kewçera 1997 de li dar dikeve, ji aliyê helbestvan Kawa Nemir û İbrahim Seydo Aydogan ve tê amadekirin û pêşkeşkirin. Di wê şevê de her du kes helbestan dixwînin, li ser wê jê nîqaşê dikin û gotinê didin temaşevanan. Ev şevên Toreyê ku 6 mehan didomin tovek baş davê ji nav wê jêya Kurdî. وقتا کو دوی قناغی دا هم ام کتو قناغا پولیتیزاسیونی هم جی خوندنی ما برفره بون هم جی وقت بریار بری ویجی دبستانا آمدایی دا من بریار گرد که از بزمان خو میسم پشتی قناغا اسمسیون از زمان خو وگرم بکردی میسم. او dikeve zanîngeha Hacettepe'ya Enqereyê. Li wir di wêjeya îngilîzî de 3 salan dixwîne. Li Hacettepe'yê xwendekarên wekî Cemîl Denlî, Mazlûm Doğan, Abdurrahman Çelik jî hene. Ew her çar endamê nifşekê ne. Ez dibêjim kakilê nifşê heyî û modernizasyona li Bakur jiyana rewşen bixuye. Yadî jî ji ber ku به پشکریا تفگرا کرد پشکریا سازی دزگهین کردا دردکت جهلا بلابونه و هیچ گلک دبره گلک دبرین جوات جماعت و تسریکا خوی گلک مزن هبو او تسریکا کو مثلا ام دبیجن
bi salan xebat hatkirin û hawar ronahî zam çi ji arşîv hat nexistin bes di wexta xwe da van kovara qas tesîl civakê nekin mixabin. Tevî ku ew kovar birasî ji jiyan rewşenê jî navaro ku xurttir dewlementtir bû. Kawa Nemir li ser xebata xwe ya li neçemê û jiyana rewşenê jî wisa dibêje. Wekî her dawiya hefteyê ez çûm neçemê kolana îstîklalê. Min dît helbesta min di kovarê de derketiye. Ez çûm, min cihê kovarê pirsî, nîşanî min dan, ez ketim odeyê. Tê bîra min, odeyek biçûk bû, lê qelebalix bû. Wekî hêlînê bû. Li pêşberî min esma eksen hebû. Kesek jî pişta wî li min li ser piya bi coş dipeyivî. Min got ez Kawa Nemir, ez dixwazim we nas bikim û helbesta min çap kiriye. Hema ew ê li ser piyan bi coş vegeriya ser min, Zahîr Kayan bû. Kursiyek nîşanî min da, ez li ser rûniştim, çend salan ez ji ser ranebûm. Wekî xebatkar û edîtorê rewşenê min kar kir. Di vê demê de Nemir bi gelek kesî re xebitiye, gelek kesên ku yekem car nivîs nivîsandine jî nivîsên xwe anîne, wî gotin li ser gotiye, rêdaye berwan. Di kovarê de jî ew her pêşniyaran nihev dikin. Gelek kesan jî ji van pêşniyaran sûde girtine û rêyekê nû dane ber xwe. Yek ji wan Yakob Tilermeniyê ku wî berê çîrok nedinivîsand. Wan pêşniyara nivîsandina çîrokan kiriye û Tilermenî niha yek ji çîrok nivîskarên Kurda yê herî baş e. Li ser rewşa wisa, Kawa Nemir diyar dike ku bi kêmanî sîh çil kesên wisa hene ku di rewşenê de dest pêkirine û tişt afirandine. Yek ji tiştên ku rewşenê kiriye jî ew bû ku berî salên 1908 kesên wekî Berkembere, arjen arî ku bi Kurdî re mijûl bibûn, lê demeke dirêj bû bêdeng bûn, ji nû ve derxist holê, careke din derketin pêşberî xwendevanan. Dema sal xwe li 1908 diqelibîne kovar xwe firehtir dike. Kovara ku hem wekî rewşen, hem jî wekî jiyana rewşen heta wê demê wekî heftê û du rûpel derdiket, di hejmara xwe ya sêzdeyan de êdî wekî heştê rûpel derdikeve. Di warê rûpel saziyê de jî li hevkirinek, xweşikiyek û balkêşiyek xwe nîşan dide. Nemir wê serdemê wisa tîne ziman. Taybetî kewara yê jî bingeha vînivşî bû û çîroka salê nodî her awayî di her rûpeleke jiyan rewşenê de mirov dikare peyda bike, ew jî hêjayî lêkolînê ne. Hasangori zozane jeri zozane jari heşin naven cimeskene Digel kevneşopiya ewqa salan digel pêdiviya gelekî û zimanekî ya bi kovarê jî kovar hew dikare li ser piyan bimîne. Kovara ku heta niha 3000 heb çap dikir, di warê belavkirinê de jî di nav tengasiyê de bû. Sal 2000 Li Tirkiyeyê bi dihan kovarên wê jeyî bi Tirkî weşana xwe didomînin. Yek ji wan milliyet sanate ku wê di sala 2002 de bikeve 30 saliya xwe û tîraja wê nêzî 10,000 ye. Lê jiyana rewşena bi Kurdî careke din li ber têkçûnî ye. Belê, careke din kovareke bi Kurdî tê girtin. Lê ev kovar bi li dûxweştina mirateyeke baş tê girtin. Ev mirate jî ev e, jê nivîskar derketine. Ew nivîskar wê hewl bidin ku careke din kovarê derxin. Sal 2001 Ev pêdiviya bi kovarê dike ku nivîskarên Kurd bikevin nav hewldanê. Di rewşeke wisa de di sala 2002 de li neçema İzmîrê konferansa nivîskarên Kurd li dar dikeve. Li dor 6 nivîskarên Kurd beşdarî civînê dibin. Yekem car li Tirkiyeyê civîneke bi ewqas nivîskarên Kurd ku hema bibêje hemû nivîskarên Kurd ên li Tirkiyeyê û Bakur beşdar bûne civîneke li dar dikeve.
Di civînê de li ser rewşenê jî nîqaş tê kirin. Biryara jinû ve derxistina rewşenê avakirina komîteyeke ji nivîskaran ji bo têkiliyan tê avakirin. Bi ser civîna nivîskaran de demek derbas dibe. Daxwaz û nîqaşa kovarê li nav nivîskarên Kurd didome. Loma dibin banê neçemê de rewşenek din derdikeve. Vê carê navê wê rewşen name ye. Lê ev name jî wê zêde nedome. Lewre tenê sê hejmarên wê derdikevin. Hejmara yekem di adara 2003 de ya dudiyan avrêl ya sisiyan jî gulana 2003 de derdikeve û bêhez, bêhewar ew jî xatir dixwaze. Lê di 10 salên ku rewşen, jiyana rewşen, rewşenname digel rojnameyên wekî welatan kedeke mezin derxistine holê gelek nivîskar çêbûne. Ew nivîskarên ku çîrok, helbest, nivîsên xwe di nav weşanan de weşandine û her ku çûne yek li yekê zêde kirine, êdî wê pirtûkên wan derin. Weşanxaneyên Kurdan heta salên 2000 salê encaq li dor 10 pirtûkên bi Kurdî dikarîn pêşkêşî raya giştiya Kurdî bikin. Lê tenê di sala 2002 de 10 nivîskarên Kurd yekemîn pirtûka wan derdikeve. Di nav van 10 nivîskaran de İrfan Amîda, Cihan Roj, Dilawer Zeraq, Yakup Tilermenî, Evdile Koçer, Ramazan Alan, Cemil Oğuz, Sedat Yurttaş, Rahim Koserî, İshak Tepehene ku sedî hefteyê wan ji nav rewşenan û welatan tên. Belê, di 10 salan de sê kovar, rewşen, jiyana rewşen û rewşenname. Rewşena yekemîn xwedî zimanekî helwesteke siyasî bû. Jiyana rewşen xwest xwe ji vê rizgar bike û zêdetir balê bikişîne ser wêjeyê, zimanekî wêjeyî, weşaneke wêjeyî bidomîne. û rewşenname. Wê jî digel wêjeyê xwest hinek aktuel be. Digel ku temenê wan têr nekir jî di encamê de ev yek derket holê. Rewşenan nivşek wêjeyî derxist holê, bi dihan nivîskar jê derketin. Piştî salên 2000 êdî di panel û gotûbêjan de her ew hebûn, ew hene. Her wiha rewşenê temenê wêjeya Kurdî jî dirêj kir. Asta wêjeya Kurdî bilind kir û cihê xwe di nav dîroka arşîva Kurdî de girt.